11. Asîmîlasyon Asîmîlasyon ew çalakî û têkiliya yekalî ye ku di civakên şaristaniyê de yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê li ser komên civakî yên kirine statuya koletiyê pêk tînin, ji bo ku van koman bikin dûvik û movikên xwe bi kar tînin. Armanca asîmîlasyonê ew e ji bo mekanîzma mêtinkarî û desthilatdariyê bi mesrefa herî kêm kole peyda kirine. Koma tê asîmîlekirin, nasnameya wê bi xwe û hêza wê ya berxwedanê tê şikandin. Di nava elîtên serdest de ji bo bibin koleyên kêrhatî têne amadekirin. Li vir fonksiyona bingehîn a koleyê tê asîmîlekirin ew e, 100% divê bişibe efendiyê xwe, ji bo bibe perçik û dûvikê wî her tiştî dike ji bo xwe bide qebûlkirin û bi vî awayî di nava sîstemê de ji xwe re cihekî çêke. Ji xwe çareyek wî ya din jî tune ye. Ji bo karibe bijî divê nasnameya xwe ya civakî ya berê tavilê biterikîne û bi awayekî herî baş adepteyî çanda efendiyên xwe bibe û ev yek weke alternatîfa bi tenê jê re hatiye pêşkêşkirin. Civaka hatiye asîmîlekirin ji formên wisa yên mirovan pêk tê ku herî sernerm in, herî zêde baz din suxreyan û bêwijdan, bêexlaq û bêzîhniyet in, di xulamtiyê de dikevin pêşbaziyê. Ti biryar û çalakiya wî ya bi awayekî azad bike tune ye. Kirine ku bi tevahiya nirxên nasnameya xwe ya civakî re xiyanetê bike. Kirine ku bibe mîna heywanekî di şiklê mirov de û bi tenê li pey ziktêrkirina xwe biçe. Elîta serdest ji bo ku vê bênasnamebûnê li ser civaka asîmîlasyonê ferz bike, du sîlehên bingehîn bi kar tîne. Ya pêşî zora fizîkî ya berbiçav e. Di serhildan û serîrakirineke wî ya herî biçûk de jî şûrê serbirînê li ba dike. Ya duduyan bi birçîbûn û bêkariyê re rû bi rû dike. Dixwazin vê qanûna ji hesin bi cih bînin. Eger tu di nasnameya xwe ya çandî de israr bikî û nebî xulamekî li gorî efendiyê xwe, yan wê serê te biçe yan jî tu yê birçî bimînî. Elîta serwer ji bo vê jî mekanîzmayek xwe ya bingehîn heye, kî dibe bila bibe, eger bi her çi tiştekî çanda asîmlekirî re eleqedar bibe û xwe bi vê çandê bike, ji bo ku ev kes di nava civaka fermî de ti îmkanê jiyanê nebîne, bi tevahî rêyên wan ên pêşketina çandê ji aliyê avahî û mejî ve dixetimîne. Çi qasî bi qabîliyet dibe bila bibe, kes, kom û saziyên bi çanda tê asîmîlekirin re têkiliyê datînin û ji bo geşkirina wê dixebitin, bi tevahî deriyên dewletê li rûyê wan tê girtin û her wiha li qadên civakê yên li derveyî dewletê jî ji bo wan biavêjin derve her cure tevdîrên veşartî yan jî eşkere, hişk an jî nerm têne girtin. Sazî û kesên di destpêkê de bi xwestekeke amatorî li ser çanda tê asîmlekirin dixebitin, bi demê re wê bibînin ne bi tenê derî hemû li rûyê wan têne girtin, eger di ya xwe de israr bikin wê ji aliyê fizîkî ve jî hebûna wan bikeve tehlûkeyê û kengî vê fêhm dikin yan wê tevlî civaka dewleta netewe ya serdest a asîmîleker bibin an jî wê rêbaza xwe biguherin, rizgarî û xelasiyê di kesayeta têkoşer a çalak û rêxistinkirina wê de bibînin. Di tevahî dewletên netewe yên modernîteya kapîtalîst de bêhejmar mînakên bi vî rengî hene. Mekanîzma bi tenê li ser gel û komên etnîk ên bindest nayê meşandin. Çînên bindest û komên etnîk ên cuda ên neteweya elîta serdest jî ji asîmîlasyonê para xwe digirin, bi rewşekê re rû bi rû dibin, zaravayên xwe yên etnîk û nirxên çanda xwe ya azadmayî ji dest didin. Li Rojhilata Navîn gelê Kurd ku qurbanê herî mezin ê asîmîlasyonê ye, di vê mijarê de mînakeke balkêş û bi tesîr e. Mirov di kurdîtiyê de israr bike, di serî de bêkarmayîn, divê pêvajoyeke heta bigihîje qirkirinê li ber çav bigire. Ferdekî Kurd çiqasî jêhatî dibe bila bibe, heta her cure polîtîkayên çandê yên dewleta netewe ya serdest bi dilê xwe qebûl neke, li pêşiya pêşketina wî ya sazî û ferdî wê derî hemû yek bi yek bêne girtin. Yan wê teslîmiyeta bi reza dilê xwe hilbijêre û bibîne ku deriyên heta serokkomariyê lê vedibin, yan jî wê teslîm nebe û hay ji xwe hebe ku wexta rêya berxwedan û têkoşînê hilbijêre, wê felaket û belayên heta bigihîjin qirkirinê bi serî de bên.